Çîroka Mala Eliyê Mîr Eliyaw û Mala Emadîn. Ji zarokatiya heya xortaniya min de bavê min car caran beytên helbestekê ku hin kes nizanibûn ji nav lêvên wî derdiketin û digotin. Carna li ber sûçiyên pembû, carna piştê çûndina ceryanê, hin caran jî piştê şîretên ku li zarokên xwe dikirin. Ew helbestên ku ahengê wan hebûn, Piştî 30 salan gihaştim him berdewamiya risteyan, him çîroka nivîsandina wê helbestê û him jî xwediyê helbestê. Dawiyê de fêr bûm ev helbest û serpêhatî bavê min berdewamiya wê helbestê û danîna berheviya helbestvanan ji me re negotiye. Her çi be mesele, çîroka rastîn di dewra 1967 de derbas dibe. Di wan salan de medreseyên Kurdan de ilm û irfan behneke paqij dide ola Îslamê û her wiha berdewamiya geşbûna zimanê Kurdî dike. Di wê demê de weka gelek kesan hin mela û seydayên ji mala Barzaniyan hez kirine û li dijî wan jî hebûne. Îca mala Eliyê Mîr Eliya jî li dijî Barzaniya bûye. Mala Elî helbestek çêdike û ev helbest li herêma Farqîn, Batman, Sason û derdora wê belav dibe. Di şiîra xwe de wiha dibêje. Ez ne Tirk û Zaza, Badik û Xî me. Ne Rom û Tirk û Ecemî me. Ez ne fiş boşat û qulpî me. Ez ne filê zikatî me. Ez ne dîplomê meeşî me, ne ji taxê qewmê Barzanî me. Feqî vê helbestê li hev digerînin û ev helbest belav dibe. Dawiya dawî ev helbest dikeve destê Seyda Mela Emadîn. Seydayê Mela Emadîn jî bi eslê xwe ji hêla Misircê yanî Qurtalanê ye. Ji eşîra Gurdela ye. Wê hingê jî li gundê Aqûba Farqînê melatî dike. Ew jî dildarê malbata Barzanî ye. Mela Emadîn bersiva xwe bi helbestekî dinivîsîne. Dibêje ku. Tu bê eslî tu bê feslî. Tu bê binyad û bê neslî. Tu înkar ji bo eslî wekî zanim nexwe tu. Dawiya dawî ev her du malên Kurd bi avêtina ber hev meşhûr dibin û piştî gelek salan hê jî ev helbest tê gotin. Dema ku min vê babetê amade dikir li bavê xwe geriyam. Emrê wî dora 74an e. Helbest di bîra wî de hebû. Lê kî gotiye çawa ye nedihat bîra wî. Dibe ku ji bîra wî çûbe. Hasilê kelam. Em werin ser karakterên vê meselê. Seyda Mela Emadîn ku bersiv dide Mela Elî, hê sax e, li ser xwe ye û eşqa Berzanî hê jî weka berê gelek germ e. Li bajarê Êlha Batmanê an jî li nêzîk gundekî wê derê dijî. Lê Mala Eliyê Mîr Eliya mixabin ez negihîştim agahiyên wî.